Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişkibirayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Û van hevalê got selam dana min ji wan re dibêjin ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê gelê temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayeta bi bîr bênin. Gavê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guh bidinê de. Dîsa di derheqê Resûla de, derheqê pêxembera de. Rabbê alemê dibê we ma erselna min qeblike min resûlin beriya te çi Resûlê ku me şiyandî me ti jê re negotiye îlla ji vê pê ve. Nûhî îleyhî em jê re wehî dikin ennehu la îlaha îlla ena. Ji min pê ve tu îlah nînin fe'budûnî ê naxwe îbadet ji min tenê re bikin. Yanî ji min pê ve tu kesî dî nekine îlahê xwe. Gava tu ji xeyrê min, tu ji hinek serok û mezinê dinyayê re tu teslîmiyet û îtaetê bikê, mana wê ew e ku tu wan dikê îlahê xwe. Îlah yê ku tu jê re teslîm î. Îro tu ji kê re teslîm bibê tu wî dikê îlahê xwe. Heke tu ji Allah Teala re teslîm bibê mana wê ew e ku tu Allah Teala dikê îlahê xwe. Heke tu ji patronê xwe, midûrê xwe re tu teslîm bibê mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe. Heke tu ji serok û mezinê partiya xwe û orguta xwe û dewleta xwe re teslîm bibê mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe. Tu çiqa bi devê jî tu çiqa tu bi devê xwe tu bê la îlahe îllallah jî lê got tu ji xeyrî Allah tu ji hinek kesa din re bikê tu wa dikê îlahê xwe. Ew la îlahe îllallah got tu bi devê xwe dibêjê pûç e. Ya tu bi devê xwe tu dibê la îlahe îllallah û hal û hereketê te û uygulema te tu Îbadet û taat û teslîmiyetê te ji hinek kesê din re dikê. Naxwe tu wan însana dikê îlahê xwe. Fêmo? Dîsa di ayeteke pîroz de Rabbê alemê dibê Weleqed ustuhziya bi rusulun min qablika. Muheqeq henek bi weqa Resûlê beriya te hatiye kirin. Yani ya Muhammed ev Resûlê beriya te ku meşiyandin henek bi hemû hatiye kirin. Qewmê wan henekê xwe ba kirina, tinazê xwe ba kirina. Êdî fehaqa billezîne sexîrû mînhum ji wana ê ku henekê xwe kirine bi ser wa de hat ma kanû bîh yestazîûn. Ew tişta ku henek û tinazê xwe pê dikirin, ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin, ew ezab bi ser wa de hat. Gava Resûl wa ditirsan digot wê bi ser we de ezab werê, Henekê xwe pê dikirin. Êdî ew ezab Xwedê Teala dibê ew ezabê ku henek û tinazê xwe pê dikirin ew ezab bi ser wa de hat. Êdî cana hinek ji me re dibêjin ya dibê tu di va weşana de xelk henekê xwe bi te dikin, gotinê nexweş te re dibêjin. Tu çima diva tu di vê weşanê de yî? Bigire derkeve. Mana xelk henekê xwe bi te dikin. Ya bila henekê xwe me bikin. Allah Teala dibê ya Muhammed beriya te her Resûlê ku ji hatiye qewmê wî henekê xwe pê kirine. Ha naxwe gava însan henekê xwe bi te bikin mana wê ew e ku înşallah tu di riya rast de yî. Mana wê ew e ku tu di riya rast de yî. Yani ji bo ku henekê xwe dikin bi Resûla êdî bila Allah Teala pêxembera neşênê. Bila Allah Teala bêjê wela ez pêxembera naşênim ez dişênim henekê xwe pê dikin ê naxwe jî kesî na nakime pêxember na wî çênabê. Kerem kam. Ser çavan û misanan. Estağfurullah. Kerem kam. Belê guneha ga yanî mo ser Miriya bigirî dengê bilind û qîrqîrê hewarhewarê qarqarê bike û kulma li xwe bide. Serê xwe biqetênê û axê bi serê xwe de bike, teniyê bi xwe de bike, hewarhewara bike. Wala guneha. Axleb pîrek pîrek ser zêde zêde ser miriya digirîn û dengê bilind û hewara û ha hewara û ha hewara. Û tavêjine serê kilama strana dibêjin û li tavêjine ser wî miriyê xwe necaz tamam bila mehzûn û xemgîn bibin. Bila di nava xwe de dilê wa bişewtê, kezeba wa bişewtê û li mehzûn û xemgîn bibin. Dilê wa li ser wî mirî bêjê ev ji şefqet û merhemetê ye. Ev ya xêr e. Ev ne guneh e. Lê wextê ku hewar hewarê û birbirê dengê bilind û qîrqîrê bikin ev ya heram e, guneh e. Na ne ferz e gava perê te nebin hec li ser te ne ferz e. Hec li ser ê ku rêya wî vekirî bê rê karibê herê hec ji wî re ferz e. Tamam çê dibe yanî ne ferz e li ser te lê ku te herê îda û ferza te stû te rabû. Estağfurullah. Ser çavê min oğlum ehlen ve sehlen. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Belê. Kerem ka. Belê belê. Belê. Belê na tiştê ji me tê em dikin wala. Em de kam çawa bikin? De xwe tane me tev de hidayet dikin. Ser çavê min oğul ben olsan. Belê ve ma arsalna min rasulin ve ma arsalna qableka ya Muhammed beriya te me neşiyandiye illa ricalen. Me zilam şiyandina. Yanî çiqa Resûlê ku hatine zilam in. Me pîrek nekirine Resûl. Nuhî îleyhim em ji wan re wehyê dişênin. Yanî beriya te hey me zilam şiyandine beriya te me kirine Resûl û me ji wan re wehyî şiyandiye. Feselû ehle zikrî in kuntum la ta'lemun. Heger hûn nizanin herin ji ehlê zikrê yanî ji xwediyê Tewrat û Încîlê bipirsin. Di Tewrat û Încîlê de jî me wilo gotiye, Wa ma cealnahum ceseden la yakulune taama. Ew pêxember ne cesedekî ku xwarinê nexwin. Yanî pêxember jî weke me ne, dixwin, divexwin, li sûka digerin, tîcaretê dikin, tî dibin, birçî dibin, nexweş dikevin, mehzûn dibin, kêfxweş kêfxweş dibin. Yanî ew jî weke me însan in. Derdê wa heye. Ew jî weke me ne yanî. Wadê ku pêxember wadê ku pêxember ne weke me ne ji me însana bana, derdê wa û xwarin û vexwarinê nebana, xew ji wa re nebana, êş û kul û derd û birçîbûn û tîbûn ji wa re nebana. Êdî hingî însana wê îtîraz kiribana. Wê got mane yaw ma em nikarin weke wî bikin. Ew ya derdê wî nîne, xwarina wî nîne, vexwarina wî nîne, tî nabê, birçî nabê, tirs bi ser de nîne, nexweş nakeve. Ma wela ku em jî wilo bane me jî me yê di riya Xwedê de îbadet kiribana. Haydî ji bo ku ew hinceta wan nemênê, ew cewaba wan nemênê, Allah Teala eynî pêxember jî însan e weke me ne kirine pêxember. Ew jî weke me tî dibin, birçî dibin, xwarinê dixwin, avê dibixwin, tîcaretê dikin, nexweş dikevin, serma didê we, germ didê we, mehzûn dibin, xemgîn dibin û digel vê qasê jî ji Allah Teala re teslîm in, îbadet ji Allah Teala re dikin. Û we ma kanû xalidîn û ev pêxember ti carî ebedî namênin. Yanî pêxember wê bimirin. Yanî. Sima peyra sedeqnahum el-wa'da ew soza ku me bi wan re dayî me anî cih. Feenceynahum me wan xilas kir. Wa men neşaw û yê ku em bixwazin em wan jî xilas dikin. Wa ehlekne el-musrifîn û yê musrif yanî ê gunehkar, ê zalim, ê kafir, ê ku li hember me isyanî kiriya em çi dikin? Em wan dibine hilakê. Dîsa suretê Beqere ayet 147 Rabbê alemê dibêje çi? El hequ min rabbike. Heqî ji cem Rabbê te ya. Naxwe fela tekunenne minel mumterîn. Nebe ji wayê got şek û şibê de. Ya Muhammed heqî ji cem Rabbê te hatiye. Ev kîtaba ku ji cem Rabbê te hatiye heq a. Bila şek û şiba te bila tê de çênebê. Fêmo. Van hevalê gotin selam dene serçavara û hevalê Yilmaz. Xwedê ji te jî razî bê serçavara ehlen we sehlen. Van hevalê got selam dane em ji wan re dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Yanî wezîfa Resûla çi ye? Wezîfa Resûla ew e tişta ku Allah Teala ji wan re gotî ji me re bêjin û em jî li pey şopa wan herin. Meza Allah Teala çi dibêje dîsa? Suretê Beqere ayet 213 dibê kane nasu ummeten wahideten. İnsan ewil yek ummetek bûn. Li ser dînê heq yê İslamê bûn. Yani Di zemanê bavê me yê Adem de însan hemû li ser dînê heq ê Îslamê bûn, yek ummetek bûn. Lê piştre ku hinek jê ji dînê Îslamê derketin, herekê ji xwe re dîn û bawerîke dî çêkirin, hinek kesê weke xwe kirine îlahê xwe kirine Rebbê xwe. Rabû îdî febeasallahu ennebiyîne Allah Teala îdî ji wan re pêxember şandin. Mesela ewilê însan zemanê bavê me ya Adem de li ser dînekî bûn. Dînê Îslamê, heq. Ji xeyrî Îslamê dînê batil nebûn. Piştre însana ji xeyrî Îslamê dînekî dî, qanûn û nîzameke din çêkirin, hinek kesê weke xwe kirine îlahê xwe, Êdî Allah Teala jî çi kir? Febeasallahu nebiyîna, Allah Teala êdî ji wan re pêxember şiyandin. Mubeşşirîne we munzirîne, got ew pêxember mizgîniya cenetê bidine bawermenda û kafira jî bitirsêne bi agirê cehenemê. Fêmo. Naxwe çima pêxember hatine? Ji bo ku însan ji dînê Îslamê derketine, Êdî Allah Teala yê wa çi bike? Wa hişyar bike. Rehberekî, rêzanekî, serokekî, mezinekî, pêxemberekî ji wa re bişênê ku mizgîniya cenetê bidê wan, ê ku îmanê bênin û yê ku îmanê newênî jî wa bitirsênê ba girê cehenemê. Beşîr û nezîr. Wa enzele ma'humul kîtaba û bi wa pêxemberan re kîtab şiyand bil heqî. Kîtab bi heqî ji wa re şiyand. Ji bo çi? Liyehkume beynen nasî. Deqena Ew pêxember di nav însana de hukm bikin. Allah Teala çima kîtabê ji pêxember re dişênê? Dixine ew pêxember bi wê kîtabê hukm bike. Naxwe wezîfa kîtabê ji bo hukmkirinê, hakimiyet, yanî ji bo bibe anayasa. Ê ji Mûsa re Allah Teala çima kîtab şiyand? Dixine Mûsa bi wê kîtabê hukm bike. Ji Îsa pêxember re Allah Teala çima Încîl şiyand? Deqene Îsa pêxember bi wê Încîlê hukm bike. Herî dawî Allah Teala ji Muhammed pêxember re aleyhîsselatu weselam çi şiyand? Ev Quran şiyand. Yaw ji bo çi? Yaw ma ev Quran şiyandiye ku li mala me bê. Êvarekê înî em ser miriyê xwe bixwînin û xilas. Ma ji bo wilo şiyandiye na. Ev Quran şiyandiye liyehkume beynen nasi. Ji bo ku bi vê Quranê di nav însanê de hukum bike, hukum. Yanî bibe anayasa, yanî bibe qanûn, yanî bibe nîzam, yanî bibe anayasa dewletê. Ê ka îro dev ji Ewropa berda. Em behsa Ewropayê nakin. Ev dewletê goyê Rojhilata Navîn, ev dewleta ku em tê de ne û ev dewletê Ereba bin, ê Tirka bin, ê Farisa bin welhasil. Ev dewletê ku em tê de ne. Ev ê Rojhilata Navîn goya dibê dewletê Îslamî. Di nav wa de ev Quran hakim e ne hakim e? Bi vê Quranê hukum dikin nakin? Na. Ev 100 sal e, 150 sal e ev dewletê Rojhilata Navîn bi çi hukum dikin? Yanî anayasa wa, qanûna wa çi ye? Qanûnê Ewropayê ne, layîqliqa wa, demokrasiya wa, Îstanbul Sözleşmesiya wa ye, qanûnê Swîçrayê ne, ê Fransayê ne, ê nizam Îtalya ne, ê Almanya ne, qanûnê Ewropaya nîne. Ya hûn dibê em Misliman in, ê Allah Teala kîtab şandiye hazir anayasa. Çi cam dike hûn herin anayasakê ji Fransayê û ji Îtalya û Swîçrayê bênin. Qanûna Allah Teala Allah Teala qanûn şandiye dibê min kîtab şandiye got pê hukum bike. Lê êdî dibê niha diba dewleta de û diba partiya de ev Quran ne hakim e, ev Quran dibê di mala de bixwîne. Heta dewlet dibêje hemû dewlet hafiza çêdikin, dersa hafiza didin, bi milyona hafîzul Quran hene. Dewleta layîqliqê, dewleta layîqliqê di camiyê xwe de, di Quran qursiyê xwe de, di îlahiyata de, di Quran qursiya de, di îmam xetîba de, vir de wê de hafiza, hafiza çê dike ku bibine hafîzul Quran lê belê ji hafiziyeta wê re, ji dengê wê xweş weke bilbil re musade dike ku bixwînê lê ka êdî kerem ka ey dewlet tu vê Quranê tu di Quran qursiyê xwe de tu dê xwendin ser çavan baş e ê de bihêle wê Quranê di mehkemê de, di mektebê de, di meclisê de, di îşê eskeriyê de, di îşê ekonomiyê de, di îşê tîcaretê de, di îşê zewacê de, di îşê mîrasê de, di îşê ceza hiqûqî de bila bibe qanûn, dibê na. Na xwe hûn ê tîcareta xwe çiro kin? Dibê em ê tîcareta xwe li gorî qanûnê layîqliqê û demokrasiyê kin. Zewaca xwe, evlenme, boşanme, mîras, hiqûqî û nê weke çi kin? Dibê em ê weke ya Îswîçra, ya Ewropa em ê bikin. Ceza hiqûqî ya xwe em ê weke nizam ya Ewropa. Kuro ceza hiqûqî va di vir de ya. Cezayê çi heye, ê çi nîna, cezayê diziyê çi ye, cezayê kuştinê çi ye, cezayê zinayê çi ya? Di vir de gotiya. Dibê na. Mîras hiqûqî. Kerem ke va hazir Allah Teala 1400 sal berê mîras hiqûqî ji me re di vê Quranê de gotiye dibê na. Dibê em ê li gorî xwe mîrasê bela bikin. Bila Quran ne anayasa bê. Tamam dibê bixwîne di mala xwe de bixwîne ma ne tişte ya. Di camiya de jî bixwîn weke papaxana, weke bilbila, weke papaxana bixwînin. Lê bila eleqa xwe jî eğîtîmê newênê. Em ê di mekteba de îlkokul, ortaokul, lîse, unîversîte, dersxana, eğîtîmê em çilo bidin em ê li gorî xwe eğîtîmekê bidin. Bila Quran eleqa xwe bi eğîtîma me newênê. Quran bila eleqa xwe bi ekonomiya me newênê. Quran bila bi eleqa xwe bi xwarin û vexwarinê me newênê. Quran bila eleqa xwe ji qiyafeta newênê. Quran bila eleqa xwe ji keyf û şahiyê me newênê. Quran ya tê dibê layîqliq. Mana layîqliq ew e yani dibê bila dîn eleqa xwe me newênê. Ê subhanallah. Nexwe dîn ji bo çi ye? Dîn mana qanûn mana anayasa. Tu çima anayasa kê çê dikê tu mudaxileyê heyata însana dikê. Lê bila Rebbê alemê got em xuliqandine bila qanûna wî mudaxileyê heyata me nekê. Çê dibe ya? Çê nabe wilo? Allah Teala qanûn şiyandiye got mudaxileyê heyata me bikê. Ji heyata me re pirojek kê, xerîtek kê deynê. Ha hûn ê di vê projeyê de hûn ê hereket bikin. Aha. Dibê layîqliq, ilmanî, bila dîn eleqa xwe min newênê. Wek ez wer me mala te mêhvandarî, em mêvanê te nihde heb mêhvan in. Tamam, em bê xwediyê malê, xwana me bêne ber me. Bê çi ihtiyacê me heye bêne û eleqa xwe di vê malê de ji me newêne. Em ê di vê malê de bi ser û dilê xwe bin. Em ê di vê malê de bi ser û dilê xwe bin. Keyfimize qarişma. Em ê ji xwediyê malê re bêjin eleqa xwe bi keyfa me newêne. Mudaxeleyê keyfa me neke ya bê çi ihtiyacê me hene bêne ber destê me xwarinê ji me re çêke tu û zarokê xwe. Xwarinê ji me re bên, te tabê me re bibînin. Êdî em vê malê xira kin, ava kin, em çi bikin, ku dê tebûle bidin, hene kîjan odê û çilo bikin, kê destûra wî li malê bidin, kî çi ji malê bidin, derxin, çawa bikin esil em in. Yaw çê nabê. Dibe ku ew deh mêvan keyfa xwe li gorî xwesteka xwediyê malê hereket bikin. Xwediyê malê got çi hate hesabê wan hûn ên vê malê sekirin, na hate hesabê wan biqeştin derkevin herin. Em jî li ser erda Allah Teala em ebdê wî ne. Dibe ku em li gorî keyfa xwe hereket nekin. Em demokrasiyê nekine dewrê de. Bê hakimiyet bila ji milet re bê, çênabê. Allah Teala hakimiyeta xwe, qanûna xwe daniye. Dibe ku em bikin. Got heft milyar e heşt milyar nifûsa dinyayê hemû li ser qoniyekê îtîfaqê bikin, qerarekê bidin ku ew qerara wa ziddî qerara Allah Teala bê, ew merdûd e, ew nayê qebûlkirin, ew pûç e. Dinya alem were helalê serbestê Allah Teala yasaq bike, yasaqê Allah Teala serbest bike, qebûl nabe. Em qebûl çênabe. Divê divê bila milet qerara xwe bide. Ê qerara Allah ma ji çira? Bila qerara Allah bila mênê li dere ha. Bila ji miriya re bê. Qanûna Allah Teala here be nav mezela ji miriya re bixwîne û xilas. La qanûna Allah Teala bila mudaxileyê heyata me neke. Allah Allah. Ya kuro tu nahêlê mêvanek werê mala te Tu nayêne mudaxileyê mala te bikê, werê dikana te, werê şirketa te, werê luqunta te, werê îşeriyê te. Tu nahêle ku mudaxileyê mala te bikê, îşeriyê te bikê. Lê tu dibê de ka em ê mudaxileyê herda Allah Teala em ê mudaxile bikin bila Allah Teala eleqa xwe me newênê. Erê erê dîsa Rabbê alemê di ayeteke din de Tilke rusulu evan resûlê ku me şiyandin Fazzalna ba'dhum ala ba'zin Me hinek ser hineya re girtina. Yanî tiştên ku me dane wî pêxemberî me nedaye pêxemberê dinê. Minhum men kellemallah Hinek ji wa Allah Teala bi wa re ştexiliya weke Mûsa pêxember. Hekî Mûsa ye Allah Teala wilo pê re xeber daye. Êdî çilo pê re xeber daye em êdî nizanin. Yanî Mûsa pêxember dengê Allah Teala kiriye. Allah Teala pê re xeber daye gotiye ya Mûsa ku palê xwe bavêje ew şekala xwe derxe ew çi ye destê te de. Yanî Allah Teala pê re xeber daye. Pê re xeber daye. Wa refa'a ba'dhum derecatin û dereceyê hineka ser yê hina re girtina. Yanî tu ji cem xwe tu nikarê bêjê wela filan pêxember ji filan pêxemberî meztir a, dereca wî bilindtir a. Bê Allah Teala kîjan ser kîjanê re dereca wî bilindtir kir ew a. Wê Allah Teala qerarê bidê. Tu li cem xwe tu nikarê bê wela filan pêxember ji filan pêxemberî meztir e yan çêtir a. Tamam. Ve ateyne İsa ibn Meryem el beyinati. Me mucize, delîlên eşkere me dane Îsayê kurê Meryemê. Ve eyyednahu bi ruhul Qudus. Me teqwiya wî kir bi ruhul Qudus. Ruhul Qudus yanî Cebraîl. Welew şea Allahu eger ku Allah Teala xwestibana meqtetelellezîne min ba'dihim min ba'di ma ca'etumul beyinat. Piştî ku Mucîze ji wan re hatin. Avanê pey pêxemberan re şer nedikirin. Lê belê çi kirin? Piştî ku pêxemberê wa çû û êdî pev ketin. Ha niha em misliman jî em wilo bûne. Mesela heta ku wî 300 400 salê ewil ku em li ser şopa pêxember bûn, em li ser şopa Quranê bûn, misliman di xweşiyê de bûn. Kengî em ser şopa Quranê derketin û me dev ji riya Muhammed aleyhisselatu vesselam qeriya, mezin îda Allah Teala ev bela û musîbet û nexweşî û fitne û fesadî. Em xwe bi xwe berdane nav hev û cezayê me bi wî rengî Allah Teala me bi hev ceza dike û zalima jî museletî ser serê me dike. Em dua dikin û nakin jî Allah Teala wa zalima ser serê me narake. Hemû. Ya Allah ka gelî temaşevana bi xêra xwe teliya xwe nekirane telefonê bidim. Ya bila werê selefê salih. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda uygulama hene ve Twitch'a. Tu wê zanî? Na oğlum. Ev çi? Ve indirmiş ki ew jî e, yani gelê dikeve pêş de ew uygulama jî gelê xweş e. Yani ew jî halo Bitcoin wê de weke jî. TikTokê. Ew jî weke Ez TikTokê TikTok canı yayın var. Aa, TikTokê jî xweştir e yani pêşvetir e. Wê piçkê araştırmış bike te zanî Seyda. Digon avê wê çiya? Twitch. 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 E. Mo dûr de jî mo dûr de jî vîdeo mîdeo bela dike û Aa, canı te yayın. te canlı te canlı yayın dike ne hewce hazır abone ne hewce mesela hazır takipçi tabi. Takipçi te tine jî hebe te dikoy canlı yayın dike. Gelek genç Dûr de jî zoruk xelk kebir zaf in. têde Millet te zanî. millet dûr de jî zaf a. Aa, Xelk tên tamam. Zehf gelê miletê gelê zehf e newa TikTokê cêlê hesabê te jî qebûl be. TikTok cêlê hesab qebûl be. En ofe xatirê dibînî qebûl be. Twitch ne welê ye. Ha, Te neka zanî? min nizanîbû ka zê teftêşeke lê bikim. Baş e. Hediye hediye wê jî heye Seydo. Hediye wê Alaqa jî heye me ji hediya çiko wê jî medyanê heye ne. Got millet tê de zehf bê. Derdê me got em dengê xwe bigihîne millet. Millet li ku dê zehf bê em ê çine wê derê. Em ê li wir jî bin. Ana millet di TikTokê de jî zehf e. Em ê di TikTokê de jî bin. Weke berê millet di Facebookê de nîne. Yani ma ne di vir de ma hediye hebin çi hediye nebin çi ye. Yani em derdê me ne hediye ne û te hediye jî weke wa fenomenê TikTokê te hediye me hediye ji me re nayên. Yani derdê me ne Bir de hediye ne. Seydo pêşin û heyîkê te dît te beyoqê kelîma tevhîdê te dît ewelê do temaşe kirin cih de hesabê de qepat dî na. Qenan eva tiştî hazir takipçê te. Lê Twitchê de tiştî ku elê nîne. Twitchê de tu çi xwe jî wile temaşe jî bikî narake. Yanî ne wel TikTok e. TikTok en ofa xetekê dibîne cih de cizayê dixwe cih de qebûl. Lê Twitch ne wel e. Jê re dibêje yanî xwe wê dide jî bilo wê dide jî takipçê te zehf bî yanî here Got Twitch navê wê Twitch e. Twitch ez ji te re yos dikim. Tamam ka peyre bişin. Ahula. Kaça farkı? Vermiştim. Kerem kam. Kerem kam merdu. Şevbaş mala. Ahlen ve sahlen. Ez gelek ji malayê dikim. Mala rastiya xwe hemû dirist. Mas pirsiyarek ji Allah mo newêrê vayê halo. Ne Twitter e, Twitch e. Ayşe Yozkiye Twitter ne Twitter e, Twitch e. Twitch ayrı ya. Kamê wê jî cerbênim. Heyra bê kîl kû dê be em ê çine wa. Ew hene kû dê em ê pey wa çin. Hene ser heyvê em jî em ê pey wa çine ser heyvê. Em ê wê dê jî waza kin. Go dunya alem çû ser heyvê. Go dunya alem çû ser heyvê em jî em ê pey wa çine wê dê. Û em ê li wê dê jî waza bikin û em ê dengê Quran û Îslamê em ê li wê dê jî Allahu Ekber û dengê Îslamê bilind bikin ê bê hewara ya hûn li pey bela xwe me navekin em hene ku dê hûn li pey me tên ê ya tebî erd erda Allah Teala ya milk milkê Allah Teala ya. Û nane ku diya mîja mêr pey wê mulk mulkê Allah Teala ye ma hûnê erda Allah Teala ser me hûnê bigirin. Bila hene ser heyva zêr pey wa çibe ser saata ta xweş be. Seydo saata ta xweş be Xwedê ji te razî be inşallah Rabbul Alemîn cihê te bike cennet. Te jî ser çavê min. Tu rûniyo çavê me ye ha tu taca serê me ye. Em pê te gelek keyfxweş î. Xwedê ji te razî be inşallah Rabbul Alemîn te ser serê me kêm neke. Te her hebî. Rêzan kerem ke Rêzan û. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve Abê Seyda çawa yê tu rehetê? Baş in hesabê Xwedê ji te re. Te be. Abê Seyda Xwedê ji te razî be. Tu wazê xweş dike ji bo Musulmana ji bo İslamiyetiyê. Dûrî te hineka nezan hineka ku xwe nas nakin hineka ku ne însan çawa şêr bêjim ev iştegalîna dibêjin em gelkî pê aciz dibin tu ji bo Xwedê pêxember ji waza dike û li îslamiyetê û li misilmana ev însanê wilo dûrî vê huzûrê wilo qirdik qeşmer xwe nizanin ew dê belkî mirin nîna axîret nîna demê heta em ê halo bin heta hetayî. Cê ev însanê wilo buara hema muhetab neba serê xwe buara neyêşêne amêşê de weke kelîka dî ew ê îzîdî ew ê dînsiz e îmansiz ew ê ku zimanê xwe dirêj dikin ew e debsê terbiyesiz xwe dixine ne însan in ew heywanê diling in. Selam aleykum. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Apê Seyda tu çawa yî tu rehet î? Baş in can hesabê Xwedê ji te razî baş. Saeta te kêfa te xweş e. Baş e selametiya Xwedê ji te razî. Min viya dua ji te dikin. Apê Seyda heqê xwe helal ke belkî îro min tiştekî min Na na aciz na kir. ya xweş helal bê. Na ez aciz nebûma. Birayê Rezan. Bele kerem ke. Şeva te mîn xweş birayê. Şeva birayê min ê dijî bimîne xweş. Xwedê ji te razî bê. Birayê min niha ez tiştekî bêjim. Niha daîma me ra tiştê rind örnek gösterkî. Êgil filan wisa got bîvan Êzîdî qeşmerî kir ê di heşê huzûra we heşa we tiştê pîs kir tiştê örnek tiştê pîs mebêjin. Bêjin ê fena vî seydayê me ê seyda ew ê ew ê îro wehz bida nav wî çû. Birayê delal ev rast û rast Devta vejna Musulmanetiyê. Rast û rast. Niha me serê niha em serê xwe ba nayşenin. Ew ji evdê xwe dêna, em ji evdê xwe dêna. Ama wextê ku zimanê xwe dirêj kirin, wext deqekê sabir ke. Deqekê sabir ke. Wextê ku zimanê xwe dirêj kin, wî çaxê bê çawa pêxember û eshabê xwe çûna xezwa kafira, em ji em ê çûna xezwa wana. Wextê ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Wextê ku digot eshebiya evna baş a, wana zimanê xwe dirêj dikirin, tevzê xwe henekê xwe dikirin. Ew qurtik û qeşmerê wilo jî, ew şerefsiz û namûsizê alçaqê wilo jî, ew jî eynî weke xezwa ku Pêxember aleyhisselatu vesselam sallallahu aleyhi vesellem bê çawa va kafira ra, va muşrika ra mucadele kir, ev însane ku terbiyesiz e xwe nizanin, qarşê alimekî, qarşê seydakî, qarşê önderekî misilman e. Ew jî wekîlê pêxember in. Wekîlê pêxember in. Va azadkirina we debsizê terbiyesizê wilo ev ne însan in. Ev qeşmer in, qirdik in, terbiyesiz, edebsiz in, heyasiz in, şerefsiz in. Anha ana tiştê ku ji destê me tê niha wê çaxê wexta Resulullah aleyhisselam Allahümme selli ala seyyidina Muhammed wê çaxê ji boy dîn ji boy Xwedê kî ki dislamîş bikira ne sûc bû kes nediketin hefsa kes nediketin zindana kes nedikin tiştekî ne wisa û birayê min. Ya bira wextê ku ji bo îslametê misilmanetê jî be hepsî ser çava. Qisasa qisas. Qisasa qisas. Mezena şeriatê da ya. Pêşî de qisasa qisas. Hepisî ser çava. Levdan jî ser çava. Girtin û kuştin jî ser çava. Bere zimanê xwe dirêj nekin. Qarşê qarşê dînê İslamê bere zimanê xwe dirêj nekin. Eywa zimanê wan jekî xine. Aman Xwedê Deve kuştina deve sada. Xwedê Teala hema tofanê li wan rake, agir bi ser wan da Radike jî maf çend tofan rakirin. Çend tofan rakirin? Ma Hezretî İbrahim Xelîl çavê xwe nedîtin, dîsa inkar kirin. Hezretî Nebî Nuh nedîtin, dîsa inkar kirin. Hezretî Lut nedîtin, ev hemik nedîtin qey. Hemik ev terbiyesine terbiyesiz zamanê xwe dirêjkin, edebsiz edebsiz. Belê, êde baş e. Tamam, gotin gotinê xeber meberan em nakin. Nalê lê bînin. E ne ji xwe em nalê lê tênin. Ev însanê wilo nalet li we bibarê. Edeblî terbiyelî bin piçikî însan bin, zilam bin. Ma kî qirtik û qeşmerê we heye? Edebsiz. E Xwedê bela wan bidiyê. Ne saygiyan wan ji dîn ra mayê, ne ji însanan ra mayê, ne seydan ra marayê, ne ji mela ra manin. Xwedê bela wan. Welle birayê min. Gunê te li stiyê bim ana meletik berê welleh bil ez va nêzîka 20 sala li xurbetiyê me. Berê xoceke dikete otowozê bi Xwedê pêxember deh merî ji ber radibûn. Birên wele ana dike ana dikevin otowozê bi Qur'an henekê xwe pê dikin. Ma em raça derewa bikin. E ne ew ew henekê xwe dê bavê xwe jî dikin. Ew însanê wilo terbiyesiz edebsiz hurmeta wa saygiya wa ji dê bavê wa re jî nîne. Weke metîno yekê edebsiz metî metî yekê terbiyesiz a yekê edebsiz a bavê wî diyay jî berdanê de edebsiz e ke zimanê xwe dirêj dike terbiyesiz. Na na amûlo nabêjin. Babu diya wa meketeve. Babu diya wa meketeve. Babu diya wa meketeve. Mijarê bigirin. Na na. Em vê mijarê bigirin. Ya seydaya me hineke Êzîdî Şingalê tên, hineke Êzîdî go terbiyesiz in, însan ne ne însan in. Zimanê xwe dirêj dikin, terbiyesiya dikin. Na elhamdulillah zû ve nehatina, ew ê wilo zû ve nehatina weşana ma. Barda wa carê wa derxe barda wa ne wilo sohbeta wa heram a. Birayê Reza. Hinek Birayê Reza. Hinek Seyda ê te rehmê welatî li me bi xwe ne yanî goya Musliman welat tên ji wan xirabtir dikin. Me got Ya wila mele bere jî bê. Niha Nêze rehmê ew ê Birayê wilo Reza. hurmeta wa ji dê û bavê Ew ê wilo zû ve nehatina. Ji dê û bavê wa re jî hurmeta wa, edeba wa, terbiya wa nîne, ji mezinê wa re jî nîne, ji bapîrê wa re jî nîne. Bê edeb terbiyesiz in, bê hurmet in. Birayê Rezan. Belê. Tê rehmê tê rehmê li bavê xwe jî bînê, lê min jî bînê, lê bavê Seyda jî bînê. Tê deqa kê ji birê xwe gudarî bikî. Niha birayê min ji dînê me em îslamiyetê de kî xençerê ber vê te dike jî gere tu bi xweşiyê ber vê here. Tu çawa zitê wî here, tu hergî zitê wî here ew ê hiqas kara ser te da were. Tu hergî zitê wî here, tu hiqas nehelê bîne ew ê hiqas ser te da were. Tu fehm dike birayê min? E ma heta bi ku dê biraw? Heta bi ku Ha dê? sebir, sebir. Tamam sebir Sebir. ser çava. Ha te ana ana pisikikî, tu tê ku quncikikî pisik pisik. Tu tê ku quncikikî û tu hergî dar bigirî ber vê herê ew ê perîşoka wer çavê te. Hema tu pişo pişo bike, tu nan bidiyê, mast bidiyê ew ê yawaş yawaş ber wî te were. Durist e ne durist e? Ne brao insane go inkarcî be, insane go baweriya wî bi Rebbê wî bi mirinê bi axîretê nebe. Yani weke Hazretî Elî go ne bi şûrê diçiqul be, ew nayne ser rê. Ew edebsiz terbiyesiz in. Ew ne însan in. Dînê me de zor û zilm tune yî birayê min. Ne zilm û zor e. Ev ne zilm û zor e brao ev ne zilm û zor e. Zimanê xweş. Edebsiz terbiyesiya wa ya. Greva Seyda û greva ê henek îro yek hati û canlî yayîna Seyda ez digerim min navê wî bîra kir. Welle hîn ez çiqwa digerim ez sohbeta wî nabînim. Ez TikTokê de mêze dikim ez nabînim. Yani êk weke Seyda ji duristbûnê ha ji dû menfîetê ni li duristbûnê xeber de ê wek û ê wakîna bînin rê. Durist e ne durist e birayê? Ya birayê me niha ev însan weazna li milet dikin ev wekîle pêxember in esselatu wesselam sallallahu aleyhi weselem ev însan tişkî xerab negotina ev însan yanî li milet li edeb û terbiye li pîreka li namûsê li şerefê li xwehê mo li diyê mo li hurmeta saygiya edeba terbiyeya misilmanetiya dîna axîreta hem dinyayê hem axîretê e te qirtikê qeşmeriya xwe dikin. Te xeber da min kira pirsik ji xoce bikiram bîr ha Seyda tu misahî te tiştekî kan te ra Belê kerem ke. Kerem ke kerem ke pirsa xwe bike. Na insanê te dî çî rehma Xwedê. Mesela diya me, bavê me em kanin. Li ser wî qurba mesela em bêjin lo bavê min çû rehmetê ez kijê re qurbanekê bidim. Ez kanim bidim nika bidim. Belê belê dikarê bidê. Ê seyda Em û xêra ji miriyê xwe re bike çêdibê. Du sal berê yekî li gundê me dikira ji bavê xwe re qurban bida, telefonê miftî kir, miftî got ki wê çaxa bavê te rehmet kiriyê ewa xwe dayî te, yanî mesela temî li te kirî gotî kurê min tê her sal ji min re qurbanekê bide, wesiyeta Wesiyet kiribe erê lê dîsa jî ango mo xêrê bike bêyar be, vê xêrê bigihêne wî înşallah wê erê ne ferq Xêr daîma xêr. Yani ne ferq. Jî behsa xêrê dikin înşallah xêr diçê. Taw rehma Xwedê li dê û bavê te bi xoce. Xwed Seyda. Belê. Seyda ew îro ew ew Seydayê me yê di ew navê TikToka wî çi bû ya? Navê wî Torabî bû navê wî Torabî. Tora ê min çiqa yazî kir derneket. Navê wî Torabî bû. Seyda heqê xwe helal ke em yekcana bekî em zêde pê de diçin heqê xwe helal ke. Na na xweş helal bî xweş helal bî. Tamam. Birayê Rezan. Kerem ke bravo. E de baş e. E de na xwe şikî dî min bêjin. Ha belkî mêvan nedî ez bigirim. Rehma Xwedê li dê û bavê te be Xwedê xêra te E we jî de ser çav hale. Oğur be bra oğur be. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Seyda, min ê pirsa dijî kî yo. Belê. Ev înternetê de yo sike, YouTube kanalê de yo sike Metaverse. Te zanî vê yo zê henê yo sike. O eva henê. Vê yoz bike ew jî gözlük e te zanî jê re dibêje vere. Ew piçkê giran e îmkanê te hebîyo şoyat 5 milyara 5-6 milyara tu bikirînî zorok morok hemî wê dide ne jî. Yanî ew Ew çi ye ew jê re dibêje 3D gözlük. İşte tu YouTube'ê de yoz bikî yê ji te re dinêşe te. Ev ev jî uygulamek e. Mesela veke vê yozê ji bîr neke yoz bike. YouTube'ê de vê yoz bike. Ev jî eynî vê jî TikTokê jî û ev min gotî Twitchê jî çêtir e. Te gözlük e, tu têxî ber çavê xwe, zarok hemî wê dide oyno dikine, çito dikine. Vêca tu dikarî wê dide jî davet bikî, wê dide jî çi dike. Tu yoz bikî ji te re derkeve. Nixwazê tu kontrol bikim. Kontrol bike yo nixwe qeyd bike ji bîr neke. Vê henî jî ji xwe re indirmiş ke. Ka bise. Twitter. O vê yo. Twitch, Twitch. Twitch. Were wê he. Evet. Twitch'e jî ji bîr neke. Belê. Belê, baş belê. e. Erê. Kavalî di Seyda min nederxîne bila kenoyê de me ez guhdar bim. Erê erê. Belê temaşevan Ama ev milletê me çiqa xirab bûye ya. Ana ev zilamek îxtiyar heye di TikTokê de ser zaloteka. Ser por pora wî tune serê wî zalot e û gozlik jî li ber çavê wî ye. Navê wî nayê bîra min. Û ew ew yek pîrekeka. Her tim bi hev re caniya înê tekayê dikin. Pîrekeka û ew zilam. Ya xeberê pîs û fehş jê re dibêjin û her yekî 500 600 însan cana bi hezar însan li we temaşe dikin. Ya çi xeberê pîs jê re dibêjin ya û miletê me ti kes naçê evê ku tên bi min re mucadeleyê dikin dibê mala ma ev tişt ne helal e ne heram e mala filan tişt heram e qet'iyen yek ji wan naçê li cem wan nabêje ev tiştê ku hûn dikin heram e guneh e ya min tiştek ji vî jî fêm nekiriya. Seyda Twitch ava. Ava ne. Tamam. Aa. Seyda mala sırayla bu sine. Batman wê Batman. Na na ne yekê zî diya ew. Xalkê ji welatê me ya. Ez nizanim wala. Seyda merheba Seyda û Ebû Rayan e bawer bike dehê hezar îsan derbasî layfayê dibe. Na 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 ew. Ez ne behsa wî dikim. Yekî dî heye îxtiyarek a. Aha bi gulê re derbas be gulê gulê re derbas be rast e. Yekî îxtiyar e bi wê yekî îxtiyar e serzelûta û bi wa fenomenê tê ew yek heye dibê serbest mala û nizam çi navê xwe jî dikine mala û fehşatî û çepalî û xeberê pîs. Xwedê Ya xeberê miletê me mezin mezin e miletê me ji wan ne adiz e. Milet tiştekî ji wan re nabêje. 500 600 însan cana hezar însan wan guhdarî dike. Rast e. Ew pîrekek ya ew xebera pîs ji wê pîrekê re dibêje. Ew û ew jî xebera pîs ji zilam re dibêje û milyona însan we taqîb dikin. Ez seadet nam Xwedê kêfa min ji te re tê tu rastiyê dibêjî yanî tu însanekî rast î bawer bike însanê rastiyê bêje ew ne dijminê mirova ye dostê mirova ye rastî heqîqet e bawer bike ev ev keçê ku ev jinê ku derbasî layfa bin û xebera tîne xwe ew ne jin in yanî heşa navê jina yanî jin wextê ku dayik be dayik em dibêjin dayik pîroz e. Yanî seba deh senta yanî tiştê bê ehlaq dixwazin were wan. Bi rastî jî yanî hetkê xwe birine. Xwedê kurmancê me berê nawlo bûn, pîrekê me kurmanca fedî dikirin gol bi zilamekî re xeber bidin, fedî dikirin gol li bwara zilamekî bisekinin. Ya niha di va canliya îna de xerîb tu kes kes kesî nas nake û bi hev re civatê dikin, tu dibê jin û mêrê hev in. Wellahî civata ku bi wî zilamê xerîb re dikê bi birayê xwe re û bi bavê xwe re û bi mêrê xwe re nakê. Tu xwe dixê kenê wa, xeberê pîs û dikenin. Û êdî cana dibê xweha min ê, ya dibê xweha min, birê min. Û ji ev re çîroka dibêjin, kilam û strana dibêjin. Yanî pîrek a dêna xwe bidê de wellahî axleb wa pîreka yan a jinebî bin, jinbîn e mêrê wa miriye mêrê wa wa berdaya. Yan ne li cem mala bavê xwe birayê xwe ne. Pîrek ne bi tena bi tenê ne. Axleb wanê wilo bêedeb û bêheya, heya feytî nîne. Bavê wa birayê wa yan ew jî weke wa ye heta musade dê ku keça wa û jina wa vî tiştî dike. Yan jî ji te re bêjim Ne li cem bavê xwe û birayê xwe û diya xwe wan in. Seydayê hêja bawer bike ji mit'et guhdar e em caran dilê hev dihêlin bawer bike welatê me yanî Orta Doğu ne wisa bû yanî gelek heşa hezûrê bê ehlaqî ketiye nava civaka Orta Doğuyê yanî çima dibê jin navê wê jin e ne wisa em nabêjin bila jin mafê jinê tune be bira jin azad nebe hema azadiya zêde jî dijminê Xwedê ye. Aleykümselam. Seçava. De baş e bi xatirê we êva kareba te tune ceyrana te mala Abdullah. Belê wela heye lê min girtiya ez ê niha hê Ya bixêr ya bixêr. Şeref ez îsanekî êzdî me cana li dijî te dertêm tu îsanekî rastî û tu rastgoyî tu xeberê xwe rast bêje ez hêvîdar im êzdî dilê te nehêlin. Şeveke xweş. Xebera te bira. Malayê me malayeke rast Ser çavan e, ane wisan e ser çavan e. Na na bi rastî jî îsanê rastiyê ji min re bêje ew çavê min e. Îsanê ku bi min kene û bi siyaseteke qirêj were min ew dijminê min e û bi xatirê we şeva we xweş. Oxir bê ser çavan e, ane wisan e. Mala Abdullah merhaba ji te re. Merhaba ser çavan wisan. Tu çawa yî Seyda tu baş î? Baş im canım sax be Xwedê ji razî hûn çawa in? Radê sorî gişta pirs kib Seydayê min. Neka bêje. Keçika ku yek hiş jê bike yek pêr bikeve zînayê dema guneha. Erê wala haram e guneha jî zina. Hêze te got hêze te te bi xwe te got te got min pêre zina me te got zinayê bike. Ha bê nîkah bê nîkah got dest bidine hev bi hev re têkiliyê bikin ew zina ye haram e bê nîkah haram e. Ê piştî ku bû helaliya min pê de. Ya beriya nîkahê û we bi hev re xeber dabê we dest dabê hev. Tamam beriya nîkahê jî dîsa guneha. A beriya nîkahê we kir ew guneh ji were ya. We peyre we nîkaha xwe îdî hûn çêkir hûn zewicîn nego îdî ew guneh efû dibê. Hewa efû dibê newsa seyda. Na efû nabê. Gere tu tewbe bikê tu tewbe nekê ew guneh dibê nestû te de. Yanî tu nikarî bê de ji xwe em ê bizewicin, em garantî em ê zewicin naxwe em ê ka niha bi hev re zinayê bikin çênabê. Belê Seyda belê. Peki ez sorî ke dîşta pirskim Seyda. Bêje. Seyda ku. Mesela yek destlimêj bê û yek bakî berdê ma destmêjayekî dişkê? Ha destmêj dişkê. Wa. Lê piştî ku destmêja te şikest ne hewcê te herê tuwaletê xwe bişivî. Ha wilo. Ha me dîrek men herê destmêjekê bigire çê dibê. De baş e Seyda. E tamam Seyda maliya va gelek spas dikim. Ser çavan, oğlum ser çavan. Erê miletê me vê dê nizanê divê qey ku mesela yek ji xew rabê û ez ê çim destmêj bigirim divê ez ê herim tarita xwe bişom tualeta herim tualetê xwe bişom. Kuro ne hewce ye ya. Tê herê ji bo çi bijî divê belkî baş ji ber min çûbê. Kuro sed baş ji ber te çûbê ne hewce tu herê tualetê xwe bişwê. Hewce nake yanî. Erê, erê. Ez ê di reşayê de me temaşevan kê min dibin. Gelê temaşevan e bes ez ê weşanê bigirim. Ma ne bes e. Em miletê me tebîetekî miletê me heye helal û heram nayê bîra we. Ev helal e, ev heram e, ma filan tişt helal e, ma filan tişt heram e. Qet napirsin. Heta leqay malakî newin gotêne cem malê hê jin û ma filan tişt helal e, filan tişt heram e. Mîsa naçine cem wa fenomenê TikTokê wa bêedebî bêheyayîya dikin navê yaw. Ma vî tiştê got dikê heram a, ma ka ne caiz a, tu çima wilo dikê? Wa bêexlaqî û bêedebî, bêheyayîya dikin, kes ji wan re bîra heramiyê nabê. Zilam û pîrek bi hev re civatê dikin, dikenin, strana ji hev re dibêjin, kilama ji hev re dibêjin, tiq tiqê kenê wa ye. Yanî wî kenî bi mêrê xwe re nake ha. Mêrik wî kenî bi jina xwe re nake. A jin û mêr wî kenî bi hev re nakin û di wa canliya hîna de bi hev dû re dikin. Nabê wela bi heram a. Lê ku hatine cem te, êdî yê jin wê bê ma filan tişt helal e yan heram a. Erê Midyat Pazar kerem ke. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Awa Seyda. Baş in can sami Xwedê ji tanî hûn çawan baş. Wallah başam idareya. Na Xwedê Teala başiyê bide inşallah. Doktor razı be. Çima sata xweş nayê Seyda? Dengê min nayê? Xweş nayê. Ha vallahi dî nizanim ji çi ye. Tu bi xêr te nexweş ketiya. Na wala zî nê nexweş im. Na na zî baş im elhamdulillah. Dilbirî nabe were banî dilbirî nabe. Vallahi ev kiye nasılsın abi? Umudumsun. Teşekkür ederim. Nasılsın? Kardeşim benim. Arkadaşlar heval û êgo hatine û bixêr hatin. Seyda çima tu rûyê xwe şanî me navê Seyda. Wala zanê ji qehrê va pîreka ev pîrekê ku di va TikToka de rûyê xwe divekin û xweşikatiya xwe şanî zilama dikin. Êdî min got hey ew xwe nagirin. Hey ew xwe tesettûr nakin. Hema ez ê ji qehrê wa ez ê xwe veşêrim. Ez ê wezîfa wa kim. Ê Seyda ma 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 te çi çîkê ya ma tu rûyê xwe şanî me xwe ma. Na ez wa protesto dikim. Hengî werin ew pîrek wê. Ê Seyda eyê got perete navê çi peretestoyê meretestoyê ez neçûme mektebê nizam bêjim. Ma te çiya wa ya. Belkî camê dixwazin Seyda bibînin. Wala manzara Seyda jî. Enderîkî û menderîk biliyor musun? Ama pîreka heya bare nîne feytî bare tune wallahi billahi wê barana kevra wê barana kevra bi ser me de bibarê ka êdî kengî. Ê wala Seyda bak bak kıyamet rabê dam hemû şev xilas bibin bimirin û belav hemû şev. Ho ho êdî go kıyamet rabê hê xirabtir e mane êdî wî ceza go kıyamet nerabê ji alîkî ve baş e. Ê go kıyamet hat êdî wê ceza bibînin. Ê ceza bibîn Seyda ma rokê tu ceza nab kî bê rokê ceza bînî. Hate îro dît hate roja kıyamet. Maliki yewmiddîn ew roj roja cezayê ya. Roja her kes wê gihê cezayê xwe. Mela çi xwezî. Apo can kerem ke Apo cano. Merhaba ji te re Seyda. Merhaba ser çavan Hüseyin. Çayên baş in înşallah. Canê te sax be Xwedê şadê min baş. Sanki tu nexweşî dengê te xweş nayê ew kêfa te rind e. Na ne ne no ne nexweşim elhamdulillah zî baş. De Xwedê bikim Seyda Xwedê bikim. Seyda sorî kem hişta hebû tu müsait î? Belê kerem ke. Seyda vêga yek hinga ku destpêja mezin digirê mesela yek dê zê xwe helal kim. Çawa niyetê lê bênî mesela Xwedê Teala qebûl dike. Mesela ya ku em lê tênin mesela mesela em Tirkî dibêjin mesela. Ne hewce bi Tirkiyê lo dev ji Tirkiyê berdema. Tu kurmancî bi kurmancî bêje bê ez binêtim. Tirkî çi ya û mihelmî çi kurmancî çi ya. Piştî ku nêta xwe lê anî. Bê ez binêtim cenabetê ser xwe rakim xilas. Ez bi niyetim cenab ez bi niyet hinek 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 wilo nabêjin hinek dibê wilo yanlış e. Na na û çêd bê çêd bê. Neweyt rafel cenabetî bi erebî tê bê neweyt rafel cenabetî. Ez bi niyetim cenabetê ser xwe rakim xilas. Tiştekî dî nebêjim. Tamam Seyda Maliya va gelek spas dikim. Neşte razı bê. Ez bi niyetim cenabetê ser xwe rakim. Dilbirîno ka bila were dilbirîno. Selam aleykum dem û çaxê we bixêr xaltika Eyşanê wa pere bêne meydanê got çi? Xaltika Eyşanê va pere te meydanê beseret karê were bazarê lê were seyda pazarê jî haram kiriye em nikarin ne pazarê jî. Min haram nekiriye. Deka vê mijarê dîsa neveke min haram nekiriye. Îro em têra xwe tartışmış bin sevê nakî. İnşallah hûn tev de baş in. Medya burası pazar değil biraz ciddi olun. Ma mişek negot ya biz rastî dibêjim ma mişekê ters negotê ki. Valla de bina bir baş xwe diştirazim baş bî. Ya kurê qirala jî hatiye. Kurê qirala. Metin Hevalê Metin Metin Yıldız. Ha Metin Yıldız Ka birayê min hevalê îro selef got misadê bidê ez wî bavêjim yekî dî ez Ha bêm. selefî were were welî tî ji were birako. Ahmet Ahmet abim deyne Turabî 68 a Seydayê Turabî 68 tê wî bînê. Ya jî peyra ez ê ji te re şêrim ser mesaj olarak ji te re şêrim ser özelata ez ê ji te re şêrim abim nakê. Azad Welat ser çavên birayê Wa Metin Yıldız Birago carê biçikî bêhna xwe fereh kin gerek bêhna we ji halo ferehtir bê hûn kesna misliman in gerek hûn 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 ji halo vekirîtir bin bêhtir ji dinyayê bêhtir meyzênin ferehtir meyzin ew tang nekin cayê tişta baş e birayê hêja. Selamu aleyküm. Kekê Welîd tu bi xêr Wey aleyküm selam ser çava Muhammed Şeva tu çekî bêjî xêr bura be û şahid şekil şükür. sekna Welîd tu bi xêr hatî birayim. Ana canê te saxê Xwedê ji te razî be. Nav xêrê da bin. Xwedê ji te Biray razî be. biray dilbirîn tu çanî başî. Tu sax wala îro ew çi Xwedê xêr kî wala yengeb te de pev çi eyn welî diya te ye ya ya Muhammed ez nizanim. Wala ne em nabê em îro Ya kul bixî ne zara ya te ya zaroka belî re. Muhammed te dixwest tiştekî pirsê Seyda Kerem ke pirsa. Xwedê mij bîgî ya te kedî şarê re mij bîlem çi. Bibûre ya ona xweş. Kekê Welîd Kerem ka dorê bidine te pêşîka. Ya îro de te yayînek şand em hatine ser wê weşanê da. Erê. Ez ji wê weşanê derketim keş we tê de min destê xwe lê xist yaw milet ji hev re çêr çêra dikirim wey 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 gê mervê nas. Yaw çiqa ji hev re çêr kirin îro bay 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 ez navê wan Ha erê nabêjim. erê ew erê erê ev nebêje nav nebêje. Nav ne ewce. Yaw Îro olayeke yaw wilo ne çêbû. yaw yaw min qet tiştî wisa rast nehatû me heta nika yaw. Hîî. Yazix Zane ew şev ew kengî hero dest pê avan zane ew avan mervêkî ji hev re ji pirsyara dikirin jî hero li ser layfa yanî layfa vedikin diçin ser layfê hevdu nîqaşa dikin yanî. Kekê Welîd wa kekê Welîd zanê birayim îro şevê dî ve pirsgirêkek çêbûye yanî me his kir bi rastî ji ber wê pirsgirêkê gelek camêr bi xwe bi xwe vê gêrîkê bavdû ketina fitneke mezin çêbûye lê weke dibêje navê kesekî ne ewceyek bide û yekî şêxwe ji wan hekê ji newênê devera ku xeber û çêr lê bin yek neçê wê derê û yanî xeber û çêr ne şixulê însanan e ne şixulê yanî alem. Xelkê hevdû jî dikuşt çêr û xeber bi hevdû nedikirin û lev dihatin qehfê hev jî dişikandin, lev dihatin bi zimanekî xweş bi dana xatirê camêrna ha keremka. Keremka hesab du car red bigirî. Wala tamam Seyda derkem dîsem bêna. Bikya mişlû. Seyda deng tê te Seyda. Dengê wê xweş Seyda Seyda tu îro çima nayê xwî Seyda? Wala hema îro Evan evanê bin xetê çima ji hev re zêde hat çêra dikin Seyda ya? Wala cahiltî ehmeqîtiya. Welîd. Kerem ke. Rahmet lê bavê ta. Boş ver birayem serê xwe ba tişta neyşêne dizanî bi xwedê kes ne biya min dike kes ne ba te dike kes ne ba seyda dike ne biya kekê Muhammed û vê cemaeta di vir de dikin. Vêca neye ku di do ez şaşa çi dibînim zanî biray biray dilbirîn. Ji seydayê guda ra çêra dikin ja kî ha çêrî hev dikin ja telefonî seydayê gudar dikin dibê tele filan kesê here ser yayla filan kesê ji me re dide pirsa bide sekinandinê. Zanê zanê o piskirek biçikî mezin bûye biçikî tevlî hevdû bûye ama serê xwe neyêşêna xwedê camêra ne kes li min dihisênê ne kes te dihisênê ew ew ji xwe îro halo ne sibê lev jî werin Yani taliyê go bixsir ez tê derkev ji ber wê yekê em ji jiwanakê neştexin û tisax. Metin Yıldız, bira go mişkilek piskirêk çê bûye doşana doşana dîdene hinek jê hena vê gêlîkê ser va TikToka neqebê nawa xerab yanî bi xwîn û birayê hev bûn bi serê hevdû sûnd xwarin vê ji piskirêk neqebê nawa de çê bûye îro berê xwe dane hevdû tiştekî bi hev tiştekî hevdû bi hevdû ve nehiştin xeberê got dikine hev yanî xeberê got nayêne ser ziman dikine hev ji Wey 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 wey. Ya hoca yek terê Wa dest ket me yek. Du sê heva jî didin ser yayînê wey wey da da ji hev re çêra dikin. Wax wax wax. Ya ne bilîm ya çi bêjim. Ez şaş mam ya. Xwedê welî ji wextê goz ketime vê TikTokê de ji wextê goz ketime vê TikTokê ez zû de tê dema. Her weşana ku ez çimê de ez bêjime heme ez bêjime gelê me hemika ê me ê ku kurd do ê ku bi zimanê hevdu xeber didin em bêjime kurdê me bere çi kes bê ferq nagê ji xwe bi ereba wanakê re eyşê me ji wanakê ew çi dikine ji hevdu em bê ya ku we civatik kir ku we ji xwe re we gotinik kir we we qonîk vekir we moduek vekir yanî bê xeber û bê siêf belkî di wê ayînê de di wê weşanê de pîrek hebin belkî zarok hebin belkî îxtiyar hebin belkî pîrekê bi emir hebin belkî hineke cehil yanî cehil derkin hineke xort û ciwan hebin dev xebera nebêjin ji ber ku ew însan we örnek digirin ew însan we mîsal digirin siba disba ê xelet ji we elimin siba disba ew zarokê ku mesela 12 13 salî li we guhdarî bike xebera bike ew ê bê qey tiştekî baş e ew jî yekê Siba disba mesela tu wa tiştê nebe tiştê ne baş bike ew yanî eyba pîrek hene xwişk hene dayîk hene tiştê halo Xwedê kes kilekî nahesên rastî kes me nahesên em fikrê xwe dibêjin jî boş e. Boş abi boş abi. Ez her kesî naşopînim. Yani ez her kesî naşopînim. Ez sadece keşfetê de rastî wan meriva hatim. Ez du sê cara li ser yayîna Seydayê Gudar van kesan min dî pir devê wana bozix in. Min jî hata şopandin û min car dinê ji ewka xwe derxist. Xwedê zor zan wê rojê çûma weşanekê ez avêştim. Avêştim xeber jî kirim herî min got bere weke vê tarî dîsa telefon dam goya were em ê em ê lêborîna xwe ji te xwazin. Û ez ketime yayînê de min dît do deh valê me bûn ew jî ji yek ji Misêbînê bû yek ji Midyadê bû. Min dî ketine ber hev de û xebera dikin hev boş boş şaş ser tiştekî vala. Vê ji ev TikTok zanî çawa ev kesê ku xebera dikin hev milet li wan meyzînê. Yanî hingî wilo aksiyon heye Milet eş tiştê wilo dike. Ez dam tu bi xêr hatî bira got. Milet eş tiştê wilo dike. Ez ketime yayînê de ez girtim. Hevalê me ne te ew ji hevalê min got. Ya min got ez tişkî ji we re bêjim lo. Ya got min got meyzên niha diya te jî heye û diya te jî heye, xwişka te jî heye, xwişka te jî heye. Min got wellahî bilê ev dayik û xwişk taca ser serê me ne. Yanî nexasim taba got dayika bi me re dîtiya em sed salî jî em behsa we bikin em nikarin keda we bikin. Ama ya got em anîne dinyayê Bes e hêja ye malê dinyayê got em nikarin wê taba wa bidin ji xeyna vê ca got bi êvara bi me vana û sibeha bi me vana û bi zilam ne vana û bi zaroka vana erê taba zilam jî heye min got û got û got û got min dî got xebera te û xebera te û xebera te min dî dîsê yekî gireyê wê dî oho û min dî goya got kat jê dakeva. Ez jê avêştim û dîsa xeber gotin hev. Û careke jî telefon danim got were qusûrê nemeyzîne me xeta kir ya min got min got eyb e ji we re. Vêce bi Xwedê birayem tu çi bêjê jî ev nakê ez nizanim vê TikTokê de halo ev ev tişt ev ev tiştê halo derxistine cara pêşî em dibîn carê xeber nebûn. Wele gunda lev dixist cana bayim bi Xwedê bayim behs kir digot cana ew gunda qehfê ev dû jî dişika ema xeber nedigotin hev. Roja dî camêrên diket deneqe bêna saygî qedr û qîmet dana we lev dihatin. Seyda jî zanê va tişta evê Cebraîm Xwedê îro ser va TikToka pişt perda de ya her yekî xeberekî dikê dî dikê yanî însana dûrî ji va devê ji xeyna ewê got diyê wana kê rehmet kirina vêca xebera dikina însanê wilo yanî ev tiştekî got bi rastî jî yanî ne Xwedê qebûl kê û ne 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 însan qebûl vêca tê tê çi bêjî wa tê çi bêjî wa Xwedê kes yekî jî nehez ha îro ez va va şîreta ez ser weşana seyda ez rehet im ez cem we rehet im ev kesê di vir de em xwişk û birayê hev in bûne weke aîlekê bûne weke aîlekê ez karim ji we re rehetî biştexlim fikrê xwe bêjim lê li wa weşanê dît nikarê hew rehet biştexlê ê xeberek ne yekî jî vêca Xwedê vêca xeber avîj ne te te jî avîj. Erê spas xwişka Zîlan spas. Kerem ke Welîd ya ji Muhammed bir. Baba Welîd abi piştexalê xwe rast. Welle arkadaş ez îro yani pir eceyib mam gereka Seyda meriv gere neçe ser weşanê wisa zanî meriv gere gudar neke gunayê ji me re heye meriv dibe ew kê wî gunayî ortaxê wî gunayî. Wala go mo bibe sebebê go bêtirî Sebeb dî na na eşqa meriv wa sade werê bê bibe û sêrcî sêrcî sebeb na. Wala mol wayê wilo gudarî nekim û nebe hevalê wa. Gava em hol cem wa bisekinêm hol jî dibe şirîkê wa. Ha Ya go mo zanî çû Seyda eva mo wa keşfet hişyar bikê. dibêjin keşfet. Mesela em keşfetê de rastî wana hatin. Em ne hevalê me ne. Xwedê bira ku hê jî xeber digotin heva zan niha ez kêkayê diyayînekê dem dîsa digotin hev cem em xwe ez qarşê ez qarşê xebera ma û û go însan dehmayê di saygisiya vija kekê Muhammed jî mire tu jî mire Seydayê Gudar gelo ew ka ana çêkir arana çêkir. No ne ne rebenê seydayê guhdar xeber got me wî jî. Ê ama normal e yanî însanê ku bikeve nav ciyê de ê kevira xwe ê serê wî jî şikê ev normal e. Ê xebera jî xwe. Vêca ev tiştekî ev tiştekî ev jî tiştekî normal e. Lê vêca eyb Xwedê cana yek fitnê bisekinênê yek wê fitnê bimrênê ji wê xêrtir nîna. Lê mixabin bi rastî kes biya kesekî nake. Di vir de her kesekî bûye nizam bûye Nika Qeremurad bûye Eva de nika hevalê dilbirîn birayê min nika însan heye em bêjin tu wî werêne qarşî hevdu yanî hûn werêne li cem hevdu mêrik nikare ji te re ti kelîmekî bêje ama telefonê de ama li ser layfê dibe şêrekî wisa kî dibe şêrekî wisa te re her tiştî dibêje. Seba wê yekê gereka meriv di telefonê de veya li ser van mijara gereka meriv ne qarişî kesî be ne ji kesî re pirsa bike. Muhammed Kerem. Gotêne çi van dewe pevre biştixin. Û diyayî da de telefona da kêfa kirin xebera kirin. Ya ma ji bo ji bo çi em nikarin bikevin nava weşana da ser me Kurda dibêjim eleqeyê min ji Ereba û Îngilîza wa nîna. Yanî têkevin nava weşana herekî behsa ji xwe re behsa nanê seyrê kin, behsa çiyaya kin, behsa heyvê kin, behsa stêrika kin, behsa dinyaya kin, behsa tiştê ku Xwedê çêkirine bikin, behsa ji xwe re va tişta bikin. Yanî ma ne baştir e ji wa ji wa Ya van çêra û ji wa kafiran xebera û ji wa seyfa. eva eva xwe yê TikTokê eva kafira zimanê Kurdî nizanin evanekî hev reha pirsyara dikin gereka hesabê wan qapamîş kin. Demekî zimanê Kurdî nizanin. Zimanê Kurdî nizanin. Xwedî zimanê Kurdî jî zanî bana got ew ê ku xeber kiriban dervê de ba xwarima re hesabê hatiba re girtin cakî jî nefehmkar. Ne ne gon zan yoruma nivîsandina zanin asê kin. Nivîsandina asê dibin lê lê vîdeo û deng zû bi zû asê nabin. Ne got hink şikayet bikin. Wêna stêp stêp nagire ya dilbir nabe. Ya abi însakî ku xebera bikê wellahî ez hanê difikirim ez bi însakî xebera bikê bi pêşî de muşka xwe ciya xwe xweşika xwe bifikirê sora xebera bikê. Yani ez însan gerek ba çilo însanekî xebera bikê însana zorayekî herê. Gerek çilo ku zayîmê zora te çi û zora însana çi gerek ku xeber wa hereketa wa xebera neke. Ama însan wê nafikirê. Micarê ewkek mesajek di yekî ra yorumek nivîsî min zimanekî dinê eva çevirî jê ra dibêjin. Erê çevirî. Min e min yazî kiriye meyer xelet çûye. Ewka min hesabê min qapamîş nekirin ama qasî nede ro min nikaribû binivîsiya. Ya kêrîkadî kêrîkadî birakî me yas kir gumakanî nivîsa guma gola mucîze go mucîze nînin û ev dîn ne rast e nizam çi ji xwe min gotî cewabê dime înakê min ji bîr kir heke di vir de bê birayê me ji te re bêjim mezêne mucîza mezin mucîza mezin Li xwe meyzêna mucîza mezin însan e. Mucîza mezin tu yî ku ew çavê te dibînin, ew dilê te mesela 70 salî, 80 salî hinek jî heta 100 salî jî ew dil lê dixê bê ku bê ku pênc saniya bisekine. Zaten ku pênc saniya dilê te sekî vêca ka Xwedê zanê çilo bê. Yanî ew çavê ku tu dibînê Ew çavê ku tu dibînê tu vê dinyayê pê dibînê heta 70 salî 80 salî xera nabin. Îro ev telefonê fiyetê wan akê nizam çend milyar e te dît ku en fazla emrê wa du sal e û sê sal e xera dibin. Ew ew organê ku dane te ew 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 hewa ku tu bi wa keseba xwe wa nefesa xwe tu distênê ew nakê te ku ew nakê xera bin tu bikevê tu bikevê qistexanekê mekînekê bi te ve dikin ew mekîne 200 kîloya 300 kîloya Seyda wêrjê Seyda dengêm tê da. Belê. Seyda Seyda dixwe çi wêrjê heval gime dixwe çima pixayî hesama ji xwe re civat kir. Seyda dijî dixwe neçê. Bêje bêje. Bena ne dengê Seyda wêrjê yekî yekî İtalyanî emrê nakê nêzîka 80 salî bû. Yekî xeyrî muslîm bû ew jî vêca wextê korona de kete qistexanê de. Kete qistexanê de mekîne pê vekir nêzîka sê heyva di qomayê de ma. Piştî ku şiyar bû Piştî ku şiyar bû vêca raşna hesabekî danê de ku îşte hesabê ta fiyetê te ku di qistexanê maya hevqa hezar euro ne nizam ka 10,000 euro ne 15,000 euro bê çi qasin ku deynê te hevqasa. Zilam yekî zengîn bû li fatura xwe meyîza tey di çîkê de derket di qesta de derket lê meyîza û girî ê doktor Ê doktor gotî de got çima tu digrî ji bo çi heke yanî madî duruma te ne baş bê em ê alî te kin yanî sebeb çi ya? Ji xwe re fikirî fikirî goya û mezîna go ew Xwedê Teala ew ê ku em dana ez hatime vî emrî hiştiye ku vê hewayê bistên vê nefesê bistên carekê mesela negotiye mola ka hesabê wê zê bi te re kim. Niha ke hesabê bi te re kim ev qe îmkan dane me ama wa mesela we diro deh heyva sê heyva li cem xwe hiştim we fatureke halo da me ez ber xwe dikevim ku heta niha ew xwedayê ku ev tişt dane me ku ku çilo me ew tişt ez nefikirîme ser çilo me înkar kirine ku ez ser wê digrîm ez ne ser va va peraz digrîm yanî vêca Xwedê seyda Xwedê Teala elhemdulillah ji xwe yê ku nexweş bê berî hemû tiştî Xwedê wî bi silametî ke ew kesê ku nexweş bê ji xwe ew nakê dixwaze ku zengîniya mezin jê re ku salixlî bê. Zengîniya ew dibê xwe hink jê hena Xwedê ku Xwedê silametî ji we re bişîne dirêjkirîna dibê xwezî dinya neya me bana ye terkî me karîbana weke hineka me şîbana em gereha bana em lîstbana em me sohbet kiribana vêca yek rabê rûnê yek Ti carî yek înkar neke, yek ti carî yek her tiştî rê Xwedayê xwe şikir bike, yek çiqas şikir bike wilqa Xwedê Teala erê îmtîhan çêdibin, zehmetî çêdibin, tengayî çêdibin, dinya haliya. Hinek jî hene cana dikevine tengayiyê belkî heqê nan jî bi wan re nebê. Hinek jî hene cana nexweşî dikevin, hinek jî hene nikarin heqê xistexaneyê xwe jî bidin. Ev dinya haliya. Hinek jî hene zengîn in jî heta dibê besa Heta bi rogê te dît ku ketin wulqasî feqîr bûn kî ku wa jî xwe kuş û xwe daleqa. Yan yek rabê rûnê yek rabê rûnê bê bê ya Rebî şikir ji te re ya Rebî tu me bi zarokê me îmtîhan neke ya Rebî tu me tiştê tiştê zehmet tu me îmtîhan neke tiştê xêr û baş kûjana tu wê ji me re bike û sax bibûrin ez gelek iştexilîm dor jî nedawa. Ha tu xweş tu xweş dibê tu xweş dibê. Bila bi heqê te got jî bibare. Erê Metin erê. Erê Metin Metin Yıldız Brahim erê jî. Navê te ji degiş kin hevalê dilbirîn em ê navê te ji dayne Seydayê dilbirîn. Na Xwedê dizane Brahim Metin Metin Yıldız Brahim erê xebera te em ji wê dibêjin keko kîrkadî min gote camêrekî jî got ma mucîze çi ne min got mucîza mezin însan e xwe meyzêna dizanê Brahim. Xwedê ez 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 ne seyda me û ez ne mala me lê ez jî camêrkî weke me her yekî li gorî qeweta xwe xwendiye û zanê loma belkî di vê weşanê de hinek hene Xwedê têra xwe camêra zan û xwendine jî tiştê ku em dibêjin belkî sed carî çêtir jî me zanin vê ez halo cana têm ez cana têm destekê dime seyda ez hema da civat û bi vala nemênê ez ji ber wê yekê Xwedê nexwe ti weke dibêjê ku ez hinka însana piçûçik im ya jî pîsk im ya jî amaca me ew nîne ha Xwedê ji ber va tişta ez têm. Tirk dibêjin gereka her Müslümanek divê bikaribe xwe îfade bike. Yanî bikaribe bersîva xwe û dînê xwe bikaribe bide. Yanî en azından yanî ewa bîlgiya gereka pê re hebe. Belî her kes nikare qasî mela bixwîne, her kes nikare mesela Mele Evdullah Tawîkî li ser Quranê xeber dide. Em qasî wî tabî kî em nizanin. Emrê xwe pê re derbas kiriye, jiyana xwe pê re derbas kiriye ama em jî seydayê mîna Evdullah min jî sê sê çar sala min jî ew xwendiye medrese xwendiye. Em vir da wê de em jî dikarin xwe îdare bikin yanî dikarin çend kelîma bêjin. Ey baş. Ewa Muhammed Kerem ke bira kuma doran te teyo. Mirkekî xwedayê xwe bizan be bika yanî bêje ez xwedayê xwe nas kim eynî gotina hevalê dirbirîn bira li xwe mêzeke bira li erd û esîmanê xwedê mêzeke bira li tabiyatê mêzeke bira li van çêra û gul û gulsosina û dara û xwedê xwedê bi darê va sêvê dide te bax dareke xwedê eş dike Car dinê rih didê tê da sêv te ra tênê. Tê da te ra çêrê da ji te ra qerpûz, doğal, dondurma tê. Yani ağaçtan, ağaçtan yani quru bir ağaçtan yani Xwedê kirazê dide te. Yani ew merivêkê az çox aha mêjiyê xwe yani aha bide xebatê ey Xwedayê xwe baş nas kê. Rast, rast. Dibêje mezina Xwedê Teala kekê Muhammed me dor neda te ve cem halo em em nerahat gom biştan gerçî mêvan jî belkî xwestibin ku werin hûn jî bibin heval wala kesê ku bixwaze Muhammed kat biştan li pêşiga dijî tişt nabêje Kes were seydat kare me dayne. Heval û kesê ku bixwaze yan werê tişt nabêje biburin belkî em vê dem tiştaxilin yanî em hûn jî dixwazin werin kerem Yekî rû min ra 20 heb jeton avêtiye hevalê dilbirîn yekî rû min ra 20 heb jeton avêtiye nizam kê avêtiye em çûne ser wê yayînê ez wana çito ji seyda re bavêjim çito pê avêtim. Abim ew nakê divê tu wanakê tu ji bikevê cihê eyarlar de li wê dê hesab heye tê avêjê ser hesabê xwe ê ê îbana xwe ya jî ê pey bila xwe. Li wê dê dikarê carekê dî ha. Ji xwe re tê de dikevne hesabî de zaten. Jê re dibine jeton. Di wir baniya Ha o zaman tamam. Dibê jeton. Dikeve ayarlar da baqiyê baniya skê baqiyê. Baqiya skê dibê çi jetonê kevir pê jetonê bike dikevne jetonê dikarî bişînî. Wele ez jê pek Ew bike. nakim. Abê velî da bê bikeve ayarlar da bê di wir baqiyê eskê. Tê pê baqiyê kê Herçî di wir tê de herçî ez diçim ser yayîna ji min re jetonekî tên wele ez gişkî ji Mele Evdila, Feyzullah Xoca ez ji wan re dişînim ez jê tişkî nizanim. Na na min gotibe zexma jeton wilo çêbê. Ez nika pê re uğraşmış bim hela ser ayara da çêdibin. Abi me tê keve ayarlar da ayarlar da banî baqiye heye tu pê baqiye tê dibê sor ew jetonê te dikevne hesabê hesabê tu bê jetone çevîr tu pê lê dikî de dikevne jeton bine jetonî de dikarî çi bişînî 20 jeton 20 gula dikarî bişînî 20 tiktok yanî wilo bay 20 jeton dikarî şa bişînî. Ez nika mesela pîlî gula dikim dibê kazançlar jetonlara dönüştür. Tamam ha ew ew. Canlı yayın hediyesi yani dolar işareti kiriye 0.15 karşılığında Tamam, 11 jeton. Ev sen Tamam, bêjin yükle Tu ya qul bine jetonî. Ew gegarê Welî tabi çi bibin jetona. Ev gegar vî metin digote min miştexaliya dirbîna bê min nexwest qut kim. Tanya bez wî yorumay bibînim. Kanî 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 kanî. Kingiz nû ketmê heh ava. Be Midyat burası e, pazar değil biraz ciddi olun. E, Metin e, zihar işte ben belki cuma masar beze becime ta abi. Metin abi e, deverin tehneka cê heneka jê cê çikê jê ama gerek tu bikeve girgirê cana. Ku tehneka neke dünya nameşî vê tu reş bîr neka. Bê henek jî nameşî. Gerek heneka bike gerek tu girgirê bike ku însan tu însankî bikenênî jî heta ew xêr e. Sunneta ne wile seyda. Seyda Raza Tenê tenê ku bi heneka ra beredayîya bê. Gune fehş û çepalî bê erê. Seyda Abasa kekanî dilbirîna bê hat hinkî ku xatka Eyşanî va pera derxe meydanê min ji eynî sî got sonra min got çi ya Muştegalî got ama nexiştegalî Muhammed Jiya te qiran ol ji ber ku derketî diketî da min ji ber wê yekê. Derkev cakê dîwere. Hele güzel ama her zaman değil. Her zaman değil. Ben burada gündüz burada olsaydım çok ciddi konuşuyorduk Metin. Metin abi. Ama eğer seni küfür etme kardeş yoksa seni engelleriz. Küfür ben size 100 defa diyorum. Kimse küfür etmeyin. Sizin küfür edenin demek ki ailesi namuslu yoktur ki küfür ediyor arkadaş. Kimse küfür etmiyor. Önce ailesini düşünsün sonra küfür etsin. Zanê tişkî halo Muhammed Birahim Muhammed tijî û birakê ew dengê muzîkê ji ku tê cem te tê. Na wala qe cem Seyda tê. Seyda cem te tê Seyda TikTok. Seyda TikTokê de em civat. Seyda hesab xwe TikTokê nû Seyda diketiye TikTokê Seyda keşfetê de em vê de civatê dikin. Na na bêne li guhdarî dikim. Zanê kekê Muhammed tijî çend cara birakê me tîn jî hate vanî bi ser can ser yaniyê diştexilî saetayî xweş nana gotinê wî jî xeberdanê wî jî xweş bûn çi xeberê wilo çep û xelet nabêjî tu jî wilo yî û belkî hevdû xweş nas nekir vêca îro mesela got tu bi wala ken herama ya jî kêf herama yanî tiştê halo ev Xwedê Teala ev tiştê halo jî fitrat olarak dana me seyda ke kekê me tîn bigira. Yani ev kef Xwedê Teala kêf daye ma û girî daye ma, qehr daye ma, fikir daye ma. Got ev tişt nedabana ma zaten em nikarîbûn ya em nikarîbûn yaşamış bin. Yani ama tabii ji a tişt tişt tişta ferq dike. Yani îro mesela kêf demek aşa mesela gotarê dîskokê fahşîtîkê bike ew tiştekî diya. Lê mesela îro min vilê de mesela werin heneka heneka Metin sev baş birago şev baş. Midyat pazar xebera nabêj min tu kesî heyra wilo wilo min dênê xwe dayê wilo henek gelekî de dewam kirin arê kîfa min jî dêj henekara wilo ya xebera ez xebera nakime kesî me jî dênê dênê xwe bide ta اشتغاليام ترسم كرابي مقولت تا دربرينا بدربي ده بخاطك عشاني ما فرادر ميداني والله مقول بازار بيشب نو نو كيفا من دêj henekara me jî me jî tu متاكيب ناگێ ez تاکیب دکم Ya ser çava mala tava maz biçim. Ez nisanê ku xebera bike nisanê ku partiyê jî qulamîş bike û siyasî heme çi qulamîş bike ku xebera bike ez kesî takîb nakim. Ya abi zek şey. Xudan hinek vîdeo hinek ji vîdeoyê vîdeoyê min beyanbîşî dikin ez dîsa vîdeoya beyanbîş nakim. Dakika müsaade ke tişkekî bim takip ke Metina, Kur'an Metin abi. Xwedêv nezû ve wê rojê ez zanim Niza çilo çê bû dolo bi hemd hate ser canlı yayına te bi takîb kirî. Ez kedi can az çok da bir kemik gittiler lo Metin abi. Dîtinem dîtinem. Men hekî fam têş henekî te re gel carnem qulan bîşî dikirin. Erê me henekê xwe û ez ya hal işte benim tatî canlı yayını te mala tava tatî canlı yayına me. Ji ber ku xeber nekirin ji ber ku min dirûst bûm ez xwe kirim henek kirim ku însan bikirê ji ber wilo te takîb kirim ne wilo ya. Na bira bi Xwedê insanê ku xebera bike bi Xwedê insanê ku partiyê jî qulamîş bike û insanê ku Selahattin Demirtaş jî qulamîş bike ev Xwedê ji wa beyanmîş nakim û ji wa takîb nakim. İnsanê ku destek daye min jî insanê ku ji min hediya vê dine xeber kirine qarşî bes cara ez rastî dibêjim kêfa min ji derwa re nayê cara ez keçikina ez keme yarişe derûnîne vêga seyda bêherame narama wê bêherame zaten ez bar keme yarişê ez wê nabêjim mê bi Xwedê wekala insanê ku destek daye min ji min re hediye avêtine ji hediye mezin jî avêtine wellahî bilê me wê însan xitiye engele mê de. Hîletê min ji xebera çi abî. Ez ji xebera adizim. Gerek pêşî xwe xwe û ciya xwe bifikirî wilo xebera bike. Ez roja roj vê salê dibêjim. İnsan gerek Zaten xebera manayê ewa niha îro ez vir de ez xebera bikim heta manayê ewa yanî xebera bike ciya min û xwe min û ez manayê ewa ma çê ma zaten ewa. Ez ji wê dibêjim zaten. Xwedê anha mesela heqeten ez fikirim evê go mesela partiyê û Selahattin Demirtaş ve Qulamîş kin va xebera dikin niha gom gom carî bana xweşkayî jê bêjime wa jê zanim biya em nakin. Daw niha ev rastî wa xebera em newêrin bikine wana. Te fêm kir wa xebera em newêrin bikine he evê got kine wana em newêrin bikine wa niha ji dibîra gom gom mesela ez ê ez ê xwe bêjim gom wêra bana wa xebera bikime wa ez ê ne xebera kim wa ez ê tişt ne wilo bêjim ku gosterê wa sekinî bana xeber jî nedikirine wa. Em dîsa newêrin cevaba bidin. Em em rastî dibêjin. Yani gua min fêm bikin û fêm bikin. Xudê an havê ku xebera nakine mesela ez ê vay mehapelî û çû va xebera dikine wa ê xudê xudê gom wêre gom wêre bana hem go tişt nabêjim ez am subeyên min girin. Min xeber jî nedikirine wa. Ez ê tiştê bi rastî bêjim. Ez te rastî bêjim eleqê min siyasetê miyasetê nî nabê. Ez îşkê xwe min têrma bê. Kêfa min ji tişka siyasetê re ne ez rastî dibêjim çunkî siyaset ji min re tiştekî nake. Ha ez kurd im elhemdê Xwedê şikir. Ev güzelmiş ama. Dışarıda çok var yok. Lambalar kalsın boşuna lamba satmayalım. Tamam. Çöpleri attık. Sıra temizlikte. Yok abi bu et su görmüş. Var sen biliyor musun? Söylüyorum sana. Anlatmayacaksa ayıp be. Bir dakika. Bir dakika ben bir sesini duydum. Doğru mu duydum? Sağlıklı abi. Evet evet. Sağlıklı abi hoş geldin abi. Abla löküle gittim geldin mi? Evet abla sağ ol abi. Mehmet ne yapıyorsun ya? İyice toparlayıp Oğlum çekiştirme şu aşofmanı. Arkadaş içeriden gösteriyoruz ya. Ben gördüm. Herif sıkıştıra geldi, sıkıştıra sıkıştıra geldi ya. Allah Pelin abla, Pelin abla. Sen bir hikaye anlatmak ister misin? Hayır. Hayır, öyle değil. Dün masum bir genci nasıl kandırdığın hakkında. Aa evet isterim. Fotoğraf gösterebiliyor muyum? Göster. Tamam. Discord'dan adam oldu bana şimdi. Ha, tamam. Dün eee. Wala dengê we nayê. İnternet qut bû. Dîsa ha dengê we nayê. Ama interneta min qut bû dengê we jî qut bû. Şansekî. Gay temaşevan wala müsaade we hebe îdamê bigirin mana we tev dava. Allah Teala xêra we qebûl ke Xwedê ji we razî be. Ma ne bes e. Ana bû dereng êdî. Gay temaşevan şeva û xweşî bê. Min xêr û xweşiyê de.